Eger mirov ji dil de nexwaze xwe biguherîne, tu çi bike tu erd û ezmên jê re bi zêr û zîv ke, ew mirova nayê guhartin. Nayê guhartin. Ji ber ku naxwaze. Tu çiqas sîstema çê bike, eger mirov bi xwe bi xwe nexwaze neyê guhartin, nayê guhartin. Di Încîlê de Petros dibê çi? Dibê xenzîr, beroz, piştî ku xwe pak kir, pak bî, bînê xwe jê hat, dîv rojin de çûyê xwe kir nav heriyê xwe lewitan, xwe herik kir, xwe gemar kir. Qala kê dike demê Petros vê nemûnê tînê, vê mîsalê tînê? Qalê wê kesnê xwe kirine behwermend, tev behwermendan bîne, Demek derbas bî û ji nû va elesasyonê hatine guhartin, elesasyonê guhartin nav wana de çêbûye. Demek derbas bî ji nû va vegerîn tebietê xwe ê berê. Û paşê Quran jî dibê çi? Quran dibê, dibê eger milet nexwaze xwe biguhurînê, Xwedê wan naguhurînê. Yanî ne tu bi biratiya gelan bakê, tu ne bi demokratiyê bankê, tu bi çi bankê gur gur e. Tebîetê xwe gur e. Nayê gewirandin, nayê guhartin. Û paşê em bibin were guhartin wê mirova. Çiqasa ye? Têkê ortoqeyê têkê pîvanê. Çiqasa mirovêkê werin guhartin? Çiqasa yekê were guhartin? 5% ne, 10% ne. Ê hîn nû di wek berê maye. Ji ber ku gur tebîetê xwe nayê guhartin. Tebîetê xwe nayê guhartin. Ji ber wê yekê vegerin hizrên netewî. Ji ber wê yekê vegerin hizrê rizgarkirina Kurdistanê, serxwebûna Kurdistanê. Tenê hev fikra ê me xelas bike ji bin destî neyaran.